نه ساڵە شەڕێ نافخوا لە سووریە بەردەوامە. ڕەوشە ئابووری و ئەولەهیە باندۆرێک مەزن خستیە سەر ژیانە خەڵکێ. زارۆک جی و بەشێکی جڤاکێ لەگەڵ ماڵباتên خوا هەفپارن ئێش و زەحمەتیە دەکشینن. لە دبستانە محەممەد خەلف لە باجارێ قامیشتویی ڕۆژاوای کوردستانê çalakiyên wê nekîşiyê û stranan ji bo zarokan bi rêve diçin. Da ku rewşa wan ya derûnî baştir bibe û wîriyayên wan bihêztir bibe. عم نعلمن خطوات كيف يبدأوا الرسم من أول خطوة. ئەموان فێر دکن چاوا وێنەیان بکشینن. ئەم دەستێ وان دگرن ڕەنگان و هەر تشتیش بۆ وان پەیدا دکن ji bo کو فێر ببن. Me oda bi rengan xemilandiye ji bo ku zarok bi kêf bibin û rewşa ku çend salan tê de jiyan kirine hinekî ji bîr bikin. Mamosteyên dibistanê dibêjin ku armaca wan ji van çalakiyan başkirina rewşa zaroka ye û dûrxistina wan ji stres û fişarên derûnî ye. أرمانجا مج چێکردنا vê rifê bi rastî em zaroka ji wî qalbê dirûmiya wanî çilo dilhindirê li malê û li dibistanê û li kolana giş şer e. Giş şer giş nexweşî ye yani axaftina wan manî li ser nexweşiyê diştexilin malbat li ser şer diştexilin ez dixwazim wan ji wê qalbî derxînim wana têkim ûlo dibêjî çi cewekî de eno wê nebe muzîk be eno rengê xweşik bin rengê vê rifê me çêkiriye em mamoste em pê virabûne. Ji destpêka şerê navxwayê Sûriyê heta niha Rojavayê Kurdistanê rastî gelek şeran hatiye û têda gelek zaron bûne qurbanî. Ji 2012 ve bi êrişên Cebhet el-Nusra ser serê Kaniyê dest pê kir piştra şerê li dijî Daişê di sala 2014 de û dawiyê êrişên grûpên çekdar yên opozîsyona Sûriyê ser bi Tirkiyê û ji encama wan şeran bi sedan zarok birîndar bûn her wiha bi dehan jî canê xweş destan. Hemed İbrahîm Rûdaw.